شاگردên di encama êrişa Tirkiye û komên tundreyê dij Efrînê da ji fêrbûna xwe bêpar mabûn, dîsa vedigerin refên xwendinê. Vegera şagirdan ne li dibistanên wan e lêbelê dibin çadirên kampên herêma Şehba da yan li dibistanên kavilkiriyên li wê herêmê ye. Zaxucan Hesên endama Komîteya Perwerdê ji dengê Amerîka re ragihand ku wan ji bo şagirtên penaber nêzî 6 dibistan li gund û kampên herêma Şehba amadekirine. Da ku werza duyê ji sala xwendinê temam bikin. Dûr armancên karê wan Zaxucan wiha rûnî dike. Armanca me ji vekirina vê dibistanan ew e ku şagirt ji yanî hewaya perwerdeyê dûr nekeve, ji hewaya perwerdeyê qut nebe û her wiha xwendina wî yanî sala werza yekemîn yan ku li Efrînê xwendiye vala neçe. Werza duyemîn jî li vê derê yanî herî kêm bi derfetên zayıf berdewam bike. Tevî ku ew ji Efrînê dûr ketine û pêvajoya perwerdê rawestî bû lê ji nûva vekirina dibistanan ku çendî derfet teng bin jî lêberê ew gaveke girîng e li gor mamostetînin ziman. Dema ku tu her zarokekî binere hêvî duwada heye. Ew dixwazin pêşaroja xwe wenda nebe. Pêşaroja xwe biçin li Efrînê temam bikin. Dema ku dewleta Tirk demografiya Efrînê biguhere, ew jî naxwazin ere guhartin. Zarokên me yanî di wê tiştî de pir wisa acizbûn nîşan didin. Yanî dixwazin vegerin Efrînê, li Efrînê perwerdeyê xwe ya sala were bibînin. Ne dibistana wan e lê dîsa şagirtên vegerîne refên xwendinê bi kêfxweşî dixwazin fêrbûna xwe bi zimanê Kurdî dom bikin. بسمخال رجو بین ما رجو دخون دبستانه رجو ما دخون آنها جمعتن منطقه شبای هم دخونن و هم دخوازن یعنی هم سر کفن و سر کفتن ما بی سرینه از رفت بنجامینه از حاتمه دبستانه بخوینه از حاتمه فصل دیدی تمام بکم نبالی اسبر کیف خوش بود. Hêjayî bibîrxistinê ye ku bêtir ji 40,000 şagirtên Efrînê ji ber êrîşa Tirkiye û desteserkirina wê ji Efrînê re ji fêrbûna xwe bêpar mabûn. Her wiha tê zanîn ku di 5 salên borî de hemû sîstema perwerdê li Efrînê bi zimanê Kurdî dihat meşandin ku ev ahanê weke destkeftiyeke mezin ji bo Kurdên Sûriyê dihat dîtin. Newrûz Reşa, Dengê Amerîka, Şehba.